مابسا PKK ji destnîşankirina baregehên pêşmerge çi ye? Baskê leşkerî yê PKK, HPG, çeperên pêşmergeyên devera Amêdiyê wekî armanc destnîşan dike. Dezgehê ragihandina PKK ANF ya li Avrupayê weşanê dike vîdyoyek li ser çeperên pêşmergeyan tomar kir. Gerîla divê vîdyoyê da dibêje leşkerên Tirk li vir di bin ala Kurdistanê da xwe diparêzin. Ji vir her roj li dijî çeperên gerîla êrişê pêk dînin. Ala başûrê Kurdistanê li enî ser vê tehtê hildan û ev leşkerê dagirkera Tirkiyê li vê derê bi mehan dibin ala başûrê Kurdistanê da xwe li vê derê parastin ji êrişî gerîla. Niha jî heman tiştê berdewam dikin vêca piştî gerîla li va xetana hêzên artêşa dagirkera Tirkiyê, hêzên dagirker paqijkirin avêtin jî hên jî ev hêzên PKK li vê derê ne, hên jî ala başûrê Kurdistanê li vê derê hilgirtine fakat li vê derê rojane dîsa ji vê derê êriş li ser herêmên gerîla çêdibin, ser çeperên gerîla çêdibin. Her wiha ji bo têkdana mejiyê mirovan dibêje em nizanin hêza li vir hêza PKK ye yan jî hêza artêşa Tirk ye. Ev hêzê PKK ya dîsa hêzên dewleta dagirkera Tirkiyê ne, nayzanin. Sedema ku PKK vê yekê dibêje ew e êrişên xwe yên pêşerojê li ser hêzên pêşmerge rewa nîşan bide û bibêje me êrişî leşkerên Tirk kir. Lê pêşmerge û leşkerê Tirk de heman çeberan dabûn. Tenê di vê vîdyoyê de jî mirov dikare armancê qirêj ên PKK bi zelalî bibîne. Çiyayên Amêdiyê qada xebata rewa û yasayiya pêşmerge ye. Di vê vîdyoya ku PKK belav kirî da cîbecîbûna hêzên pêşmerge ya li ser lûtkeyên Amêdiyê û behdînan wekî pêşbazî tê nîşandan. Lê pêşmerge hêza rewa ya parastina Herêma Kurdistanê ye. Hêza pêşmerge li her bihosekî axa başûrê Kurdistanê li ser xaka xwe ye û girêdayê hikûmet û parlamentoya xwe ye. Tiştekî bi navê herêmên gerîla nîne. Ji sala 2019 vir ve ji sedî nod ji herêmên ku PKK wekî herêmên parastina medya ragihandibûn radestî artêşa Tirk hatiye kirin. Tawana herî mezin ev e ku PKK artêşa Tirk 45 kilometre kişandiya nava xaka başûrê Kurdistanê. Pêşmergeyên li girên Amêdiyê ji hemû metirsiyan me diparêzin. Zarokên berwarî, rêkanî, nêrweyî, nihêlî, zêbarî ango hemû xelkê vê deverî ne. Hemû xelkê deverê nav û nîşanên pêşmergeyên li ser van giran dizanin. Gelê devera Amêdî û nihêlî baş dizane ku li van giran de yek leşkerekî Tirk di çeperên pêşmergeyê Kurdistanê da nîne. PKK bi xwe jî pir baş dizane ku li ser girên ku behsa wan dike tenê hêza pêşmerge heye. Gelo PKK çima vê direvê dike? PKK di sala 2020 da li devera Amêdiyê êrişê hêzên pêşmerge kir û di encamê da heft pêşmerge şehîd bûn û nêzîkî 10 pêşmerge jî birîndar bûn. Wê demê jî serî li vê derevê da got ev êrêş me pêk neaniye. Di tevahiya sala 2022 da mijara çapemeniya PKK pêşmerge rêk li ber artêşa Tirk vedike bû. Lê bilê pêşmerge bi tenê rêk bo çeperên xwe vekirin. PKK naxwaze ew deverên ku radestê artêşa Tirk kirine benzanîn. Ew dixwaze ji bo binkeftina xwe ya di şer da pêşmergeyî tawanbar bike. Baca têkçûna xwe ji bo pêşmerge bibire. HPG piştî ertheja şeşî Sibatê ya Mereşê çêbûyî li dijî artêşa Tirk agirbes îlan kir. Ji xwe tu şerek jî nebû. Dewleta Tirk bê bergirî her cihekî girîng ê stratejîk ji bo xwe girtibû. PKK girseya xwe bi mirin, bi xwîn û şer motîve dike. Her tim dijminên xeyalî çê dike û dixwaze navmala Kurdan têk bide. PKK dixwaze bi pêşmerge ne şerkeriya xwe ya li dijî artêşa Tirk îzah bike. PKK di vîdyoya ku belav kirî da dipirse çima leşkerê Tirk dikare li girê Hekarî bimîne. Dûvra jî dibêje ev der girê Hekarî ye. Rojavayê Zapê dewleta Tirk tenê li vir heye. Ev der cihê leşkerên kolonyalîstên Tirk ye. Li pêşiya wan ala başûrê Kurdistanê ye. Hêzên PKK xwe ji wan re kiriye martal û pêşî li êrişî me digirin. Ew gotin hemû derewin. Artêşa Tirk ji sînorê Zaxo heta sêgoşeya çiyayên Zagrosê yên li ser xeta Şemzînanê li her derê ye.
PKK yek ev cihane radesi Türka kirin û derketin. Niha jî mîna ku ger ew êrişî girê hekarî bikin wê Kurdistan rizgar bibe pênase dikin. PKK bi xwe di nava şevekê de girê hekarî radesî Türkan kir û reviyan. Bo girê bihar pişta gundê Berçiya û Guherzê. Eger PKK bixwaze artêşatir ji başûr derxîne dikare here û ji Evdalkovî, Lêlkan, Çiyayê Şekîf û devera Brados dest pê bike. Yan jî dikare here ji Çiyayê Xantûr û Mêrgeşîşê li Heftanînê dest pê bike. Yan jî dikare here ji Zinarê Kêse li Berwarî Bala yan jî ji Kurê Jarî li pêş Şelatizê dest pê bike. Heke pir dixwaze êrişî girê hekarî jî bike, sê aliyên wî girî vala ne. Dê fermo kesê destê we negirtiye. Lê mabesta PKK neçûna aşe. Mabesta PKK qutana aşvanî ye. PKK li tu derê êrişî dewleta Tirk nake. Îca bibêjin ji ber pêşmerge em nikarin êriş bikin. Bê ehlaqiyekî mezin e. Pêşmerge ji bo ku PKK şer nekeşe navenda bajêrê Amêdiyê. Ji bo parastina deverên geşt û seyranên wekî parka berê Sûlê û Sûlavê û seyrangehê Şêrane û ji bo parastina hemû xelkê deverê û rêkên hatnûçonê ew lûtkeyên deverê girtine. Her wiha ji bajêrê Amêdiyê ji başûr ve çi rêkên wesayîta naçin serê girê hekarî. Tenê rêkek ji başûrê wî girî re derbazî gundê Kirk û Binaviya dibe heye. PKK di sala 2011 da ev rêk ji xwe re zerrast kiriye. Çend ravekirinin pir sanahiyê jî nîşan didin ku PKK tevgêrekê ku ji direvkirinê şerm û fedî nake. Rêveberên wê yên paya bilind jî tiştên ku her kesek dizane derewe bey ku sorpilî bibin dibêjin. Axaftina ku têda dibêje pêşmerge li Amêdiyê artêşa Tirkiye diparêze yek jî derewên PKK yên bi zengil e. Lê her derewekê dîrokek dawîbûnê heye. Çawa ku dema bi dawî hatina PKK nêzik dibe, dîroka dawî hatina van derewan jî nêzik bûye.